Dema xweş be guhdar û bînerên rûpela Dirbêsiyê FM, bînerên me em bi we re bi xelekek nû ji bernama Jiyana Dayikê. Ji xelekên ku me çêkirin, me di nav de jinên siyasetmedar nas kirin, jin û kar û xebat me nas kir, jin û xwendin, jin û jiyana berê, jin û girêdana wê bi mijara berdêrî. Her wiha jin gelo çima jiyana xwe bi vî rengê hanê qebûl kir. Her wiha di nava xelekên me, me jinên ku di alî hevserokatiyê jî di kar û xebat kirin. Xeleka me ya îro em dixwazin bi jinekê re çêbikin, gelo çi qeyse mijar di jiyana wê de hene, çi qeyse kar û xebat di jiyana wê de heye. Her wiha armanca wê sereke Di vê jiyana wê de çi ye? Bêguman me ji dayika Yasmîn nas bikin. Ew bi xwe li Kerbetelê rûdinê. Bi me re bin em jiyana wê bi hev re nas bikin. Dema te xweş bi Yadê. Ya lo sala ser çavê me. Tu çawa ye? Baş im sax im. Çawa ne? Em baş in gelekî spas. Yadê navê te Yasmîn e. Tu niha li Kerbetelê rûdinê. Lê em hinekî te nas bikin. Tu bil esil ji ku derê ye? Yanî wek dibêjin koka te ji ku derê ye? Bi Xwedê ez ji Qamişlo me. Ez ji bajarê Qamişlo bi xwe me. Gundê me Beyandûr e. Em ji gundê Beyandûr in. Ez 25 sal a li Qamişlo min jiyana xwe kir. Berî ku ez bi riya zewacê re bême Dirbêsiyê. Belê. Ez niha li vir li Kerbetilî jiyan dikim. Ev heft salê me li vê dê jiyan dikim. Belê. Heft sal çêbûyî di zewiciyê? Na, 13 salê min çêbûyî. Ketî sala 14 de zewicîm bes ev heft salê min ez li vê dirê me. Te got yanî te 25 sal te li Qamişlo jiyana xwe berdewam kir piştre tu hatiye vê dera. Temenê te wexta tu zewicî 25 bû ya kêmtir bû? 25 sal bû, 25 sal ez zewicîm. Yanî bi rastî tiştekî balkêş e, ne her jinek yanî em nas dikin bi vî temenê wilo ê baş ji bo zewacê dizewicin. 15 salî ne, yanî herî zêde herî zêde 18 salî ne. Yanî çawa te karîbû bi temenê 25 salî bizewice? Dizanî em di malbatekê de rabûne, em bi rastî em gelekî ji xwendinê re qîmetkê didin. Yanî însan ku bixwênê bigihê astekê ku ji biryarê xwe jî bawer bibe wê çaxê karê heyata xwe girêdê bi hineka ve. Yanî em bi hêvî bûm ez xwendina xwe zanîngehê xelas kim dû re ez bizewicim bes wilo çêbû. Du sal ji min mabûn û ez zewicîm. Û ez temenekî baş ez 22 salî ez nû çûm zanîngehê. Ji ber zirûf nemeyê malbatê hebûn, birêm dixwendin, xwêm dixwendin. Fe ez hinekî min xwe texîr kir heya ku zigiya me vî emrî ez çûm zanîngehê. Taban min ragihandin xwendî Şamê. Ew ez zewicîm li Şamê min û hevjînê xwe hevdû dît li wê dirê. Ew li Dirbêsiyê û ez ji Qamişlo û nesîb bû em zewicîn. Hevjînê te jî yanî di riya xwendinê yanî wî jî dixwend û hevdû nas kir? Na wî li wê dirê kar dikir. Li Şamê kar dikir. Hûn zanin pê nû piştî ew qerara îhsaa çêbû ser Kurda zinarê erebî xortê me geleka berê xwe dan Helebê berê xwe dan Şamê xortê Kurda bizat ji bo ev menatiqê vir bêne valakirin berê xwe dan daxil ji bo kar ji ber kar û emel tune bû li vê dirê ya zîraet bû ya me ino diçûn kar dikirin mamel ba şifêrtî ba karê mesnaa ba diçûn hemû berê xwe didan wê dirê û me jî ew dê li hev dû dît wê dirê. Belê, yanî bi riya hezkirinekê bû çi bû? Erê wele bi riya hezkirinê bû. Çi xweyse berdewam kir yanî hezkirina we? Du sala, du sala a berdewam kir û dû re em zewicîn. Em li Şamê man rûniştin, em sê sala man. Ev şoreşa Sûrî dest pê kir. Em koçber bûn em hatin vê dirê Cezîrê û dû re ez du sala jî koçber bûm li Başûr rûniştim li Hewlêrê û ev heft salê me em hatine vir. Em li Kerbetilî dimênin. Belê. Di jiyana xwe yî niha û ya berê çi ferq û cudahî ye di navbera wê dibîne, piştî zewacê û berî zewacê? Ti zanî ferq û cudahî heye û bi xwe her merhelak emrê ji emrê însan xweşbûneke wê heye. Xîzanî xweşbûneke wê heye, zewac jî xweşbûneke wê heye bes bi rastî barê zewacê zehmettir e. Ji ber berpirsyarî bêhtir tê de heye. Zarokên, mal e. Nihayet nifşekî pêşerojê xwedî dike û zehmetiyê di şoreşê de ev deh sal em hemû jê muanat dikin. Yanî astengî, pêdiviyê malê ne. Karê, zirûfên, dexta nefsî, şerê taybet e yanî her tiştî tê de jiyan dike. Niza belkî ez bêjim jiyana me zewacê ji ber lo zehmettir bû bes her kesê di jîlê me de ev êş dît. Ne wek wê bi hesanîna berê ku kar pê dihat meşandin. Jiyan pê berdewam bû, mezin li dora me bû. Niha min dibînin her gundekî yanî kêm mal tê dimane. Xitiyarek tê dimayî, kalek tê dimayî. Xort hemû çûne, keç nemane. Yanî wilo ew ew xweşikbûna civaka me bi rastî kêm bûye hinkî. Kêmbûn tê çêbû. Ji ber lo ez hisim zehmetî heb kêm jî em dikişînin zehmetiyan. Belê. Yanî bêguman ev bandoreke şerekî taybet her wiha êrîşên dewleta Tirk hene. Lê em bala xwe didênê jî yanî roxmî her tiştê ku bi serê xelkê me tê hîna jî girêdana wan bi axa wan heye. Yanî narin. Yanî hinek hene mesen dibêjin ma ez li gundê xwe jiyan nekim, ez ê herim welatekî din çi bikim. Mînak tu bi xwe tu çû du sal li Başûr ma lê dîsa tu vegeriya. Lê vegerek her tim û tim ji vê xakê re heye. Belê ême mesen wek me malbat em çûn ez û hevjînê xwe ji ber rixa erdê me tune bû, mala me tune bû. Me çû mesen heqê vî erdê me ji xwe re anî. Em me kar kir, me her du wa li wir kar kir. Me heqê vî erdê xwe da, me anî xaniyê xwe lê lê kir. Û ez bi qeyana çi çê bijî ji dev ji vê axê bernadim. Belê. Yanî girêdanek heye bi rastî bi welat ve her kes belkî bi vê girêdanê gelkî nahise bes ez dibêjim ge insan dûrî koka xwe keve gelkî zehmet e. Nikare pê jiyan bike. Niha em piçekî ser xwendina te nas bikin. Te got te beşê ragihandin xwendiye. Xwendinek çawa bû? Li zanîngehê çawa bû? Û çima meselen te got yanî ji ber rewşa malê Birayê te û xwişkê te jî dixwendin, te nikarî û berdewam bikiraya. Yan jî tu temenekî 22 salî tu nih çû zanîngehê. Yanî bi vî şiklî û em hinekî ser wê nas bikin. Tu zanî zanîngeh min zanim pê xewna her yekî berî vê şoreşê. Rast. Yekî me ji va hemwelatî ye, keç ba wele xort ba. Me çavê xwe vedikir li jiyanê digotin me digot bixwînin ji bo hûn karibin camia xelas bikin, hûn karibin xwe pê jiyan bikin. Ji ber insan em çawa girêda bûn xastan em miletê kurd weke em dayrak muferrex de dimeşiyan. Me digot ino em ê jiyan bikin. Ji bo em bixwînin, ji bo em biwestin, ji bo em karibin xwe xwedî bikin. Fe di vî milî de çawa bû em xastan wek miletê kurd meselen zanîngeha Şamê min dixwend di sala 2007 de ez çûm cama. Çawa bû wilo bi nerînek biçûk li te dinerîn ji ber yekem hîn tu kurd î menatiqê Cezîrê menatiq ne wilo marûf bû menatiq namiyê digotine me. Bes rexm zarek jî xort û keçê me hemûka xwe isbat kir di wê merhelê de. Astengî hebûn di cama de nego tune bûn. Xastan beşê ragihandinê tu tiştekî dixwînî ne girêdayî koka te yî. Yanî tu amade dikin wek bermecakê ji me jî ter çêdikin, tu amade dikin ji bo tu bibi leşkerekî wan. Fe ji ber lo ana piştî şoreşê em gelek carna ferq û cudahiyê dibînin. Wexta ez keçeke zana wekê te dibînim wek hevalê me ragihandinê em dibînin tu ji xwe re dike. Tu ji bo xwe dike. Ê ev tişt ê me li cem me tune. Meselen te ragihandin dixwend, te ser çi dixwend, ser exlebê wana bermeca elektronî bû meselen çawa tê bielime luga ebrî, çawa meselen tê teamulê bike umme el erebiyê, mefhûm el umme el erebiyê yanî ser va tişta em mezin dikirin. Bes rexm zalek jî girêdanek hebû wek em miletê kurd hemû heta zanîngeha girêdaneke me hebû ê me çandeke me cuda hebû di nav wan de. Meselen rewşa malbatê çawa bû, wed'ê me madî pir xweş bû. Bes çilo bû bi me ino bavê min çûbû rehmetê zû de. Wilo mirê te jî bê. Fe dayika min yanî bû nebû bav ji me re. Bes xweşika min mezin weke dibê di riya radyoya re jî ez gelekî ez silav û rêza jê re dişînim ji ber wê cihê bavê me dagirt. Sax be. Em çar zarok sê birayê min û ez em mezin kirin û em hiştin ku em camia xwe bixwînin bê ku em bi hewceyê kesî bibin. Bes wek ino Arîkarî bi wan re ino min sê mal nikarîbû veke camê meselen li Helebê û Şamê li Latqiyê bi wele camatê Sûrî fe me xwe da me got vera bi êm ez karim bimînim. Du sala min xwe texîr kir heya ku ez çûm bes dîsa rixm zalik jî tecribak nadic bû. Ino tu bi emrekî hinkî bû 22 salî 21 salî di her cama ne wek wexta tu 18 salî bû. Nerîna te ji dinyayê re cuda ye. Mefhûmê te cuda ne meselen çitne te hene rekîze ne esas înê di ser te nazil nakî. Di vî tiştî de jî çilo mere dibû Dibû çi? Dibû wek di nav hevalê xwe de dibû rêber ji wan re bi gelek tiştan. Mesela digot dinya wilo ye, jiyan wilo ye, ne wek insan wexta biçûçik be. Wilo xweş derbas dibû. Belê. Em nas bikin çend zarokê te hene? Pênc zarokê min hene. Çar keçik in û lawkek e. Belê, Xwedê wan ji te re bihêle. Tu niha kar û xebatê xwe çawa dike? Yanî tu di cihekî, di astekê de ma yan niha em dikarin bêjin di nav saziya tu kar û xebat dikî yan berê te kar kirî yan na? Me ji 2014 ve wexta em vegeriyan ji Başûr, me destpêkê di mala gel de kar kir. Di mala gel de kar kir, alîkariya destpêka çêkirina komîna min di mufewadiyê de kar kir, mufewadiya întîxabata. Di ber va her du kara de alîkariya bi mala gel re, Kongra Star ba, mala jinê ba, destpêkê saziyê me hemû ê ku xwedan rûniştandin Dirbêsiyê. Bes ciyê ku min esasî xwe lê girt ji 2014 ve li Akademiya Civaka Demokrat bû. Teyê sê beş ser re derbas bûn. Destpêkê navê na Akademiya Nûrî Dêrsim bû. Dûre bû Akademiya Fikr û Ramanê Azad wek ana tê naskirin Akademiya Civaka Demokratîk şaxê Şehîd Berçem Dirbêsiyê lê kar dikim. Heta wek îro jî ez lê kar dikim. Belê. Karê te hîna li wê dera berdewam dike? Erê wek komîta perwerdê ez tê di kar dikim. Min perwerda didin li akademiya bê, çi li taborê me eskerî bê. Li ku dirê bê xwestin em alîkariyê dikin. Belê. Û niha di malê te çi karî dike? Yanî em dema hatin me dî zarok hebûn. Wele ez ez zaroka perwerdê didim wan li malê. Fêrbûna zimanê kurdî û erebî û îngilîzî. Tey zarok weke dibê hem aliyekê pê mere pêdiviyê xwe malê jî pê diqedîne. Yanî ne ino ez bêjim wela ino bes em belaş e. Bes ne bo meblexa dibêje çî meblex ke remzî. Hem alîkarî ji dayikê ê derdora me re hevalê me yê ku nizanim bixwînin fêrî dikim fêrî ziman û hem jî weke dibêje ez debariya xwe jiyanê jî pê dikim. Belê. Yadê ev xurfanê bi rastî gelkî xweş e lê heger acizî tune be em herin hebkî di nav bexçê yan hewşa ku te çêkiriye em lê jî berdewam bikin dibe? Ne min tenê jî çêkiriye hemû hevjînê xwe tev de çêkiriye. Erê erê ji xwe jî em spasiya wî dikin. Tamam kerem kir. Em lê berdewam bikin. Yadê em li vî cihê hanê ji rûniştin te got yanî te û hevjînê te we bi hev re we çêkir. Çima mesel we xwest hûn vê deka wilo cihekî taybet yanî ji hezkirinê We xwest cihekî taybet bi bi destekî, berhemekî te û wî hûn bi hev dûr çêkin? Erê hem şînkayî xweş e, dora me re xweş dike, mesela jîngehê jî paqij dike. Hem weke wexta tu ji xwe re li hewşa xwe dirûnê tu dûrî dinyayê. Ewro şînkayî, gul in, bihn e, her gulek jê bihnekî dide, rengekî dide, ew jî wilo xweşbûnekê dide. Yanî ana havînî pê de em li vir rûniştîne. Mêvanek bê, telîlek bê, civatek bê em li vir dirûnin, li vê hewşê em dirûnin. Belê. Te ji me re got, te got yanî tu zaroka jî fêr dike, fêrî sê zimana dike. Ew tu bi xwe di alî zimanê îngilîzî jî de yanî çawa ye, asta te çawa ye? Bi xwedê asta min baş e bi zimanê îngilîzî, bi zimanê frensî û yanî baş ez xwe xelas dikim bi zimanê ebrî. Belê. Ew jî ji ber mimarese nekirî zû de, ev deh sal mimarese nekiriye. Hinkî kêm bû, lawaz bû, min çêbûyî bes her du zimanê dî baş xweş diaxivim pê. Û erebî û kurdî. Kurdî min li malê xwe fêr kir. An astê mirtin e bes kurdî ez nivîsandin û xwendin gelekî pir pir zor zor baş. Belê. Hatê de. Belê. Ji xwe em serkeftinê ji bona te dixwazin. Niha te ji xwe re kirî wek armanc dayikên ku heta niha mînak nizanin bi ziman biaxivin. Wek armanc te dayî jiyana xwe ku di van dayikanê hanê fêr bike û tu perwerdeyekê ji bona wan veke. Ber ev tişt berê me kirî cîran me hene mesela nizan zimanê kurdî Bi rastî havînê alîkarî me baret kir. Bi me no me xwest ji ji mucemea terbewî jî û bi rastî me ji komînê jî xwest ge mamosta ku erê ev dayik bi şekil am ne keç dayik. Me got me fêrî ziman bikin em her sê astê xwe bistînin ji bo em karibin sibê zarokê xwe li medresa perwerde bikin. Ê bi rastî dereng jî bersiv ji me re hat. Got em amade ne ji ber lo jî du jin sê jin hebûn havînê dihatine cem me me hev du fêr dikir. Ji bo ew jî zanibin sibê alîkariyê bi zarokê xwe re bikin. Ê ji ber zimanê me ew bingeh e. Bi rastî ku zimanê xwe nizane bi zimanê dayikê nikare biaxive, bi zimanê dî wê çi bidine te. Me zimanê xelkê elimîn heyat bê bes e. Bes yek zimanê xwe jî zanibe ew jî çanda me re yanî beşekî herî girîng e jê. Belê. Niha di hiqoy sekar û xebatê ku te bi xwe dayî pêşiya xwe. Yanî hem tu zaroka fêr dike, hem te wek armanc dayî pêşiya xwe dayikên ku di alî ziman de lewazbûn li cim wan heye, hem di Akademiya Civaka Demokratîk jî di wê de ka tu perwerda dide. Hem tu kar û barê vê mala hanê jî re dike. Tu bi xwe tu çawa telsîqê dixi navbera wan? Pênc zarokê te jî hene. Na, na, zarokê me baş in. Bi rastî ez di riya radyoya re. Silavê gelekî germ ji mala xezûrê xwe re jî got cihînim. Yanî wan jî bi arîkarîke gelekî mezin meselan keçikek me heye li cem wan dimîne. Sibehê meselan tê malê carkê saetkê duwa bes ew li cem wan dimîne. Zarokê mî dî jî meselan rojê perwerda min hebe carna di roj sê roj ez dimînim dervê malê arîkariyê bi min re dikin. Wekî dî keçika min jî sefê heftayê mezin e. Arîkariyê bi min re dikin meselan karê malê bê. Û bira min zalik jî yanî ez digihêm kêmanî rojê ez nîv kitêbê bixwînim. Belê. Pirtûka jî dixwîne. Ez pirtûka dixwînim gelekî pirtûka dixwînim. Ez bê wek dibêjim min me tenzîm bike wextê xwe. Erê. Karê me kî serkeftî derdikeve bes tu hinkî îhmaliyê dixê di aliyê malê de. Yanî ekîd e. Ekîd dibe ya. Yanî ji ber ku mirov wilo tişta pêşiya xwe fere dike meşrû. Projeyên wilo giring em dixin jiyana xwe de ekîd wê piçek lawazbûn Erê lawazbûn dikeviyê de meselen têkiliyê civakî de dikeviyê de meselen danûstana te derdora te re erê hinkî lawazbûn dikeviyê de bes nego ino dibe asteng ji me re bi rastî ku wextê me re em nezan bê karê her tiştî bi kar bîne. Belê rast. Ev na jî tiştekî gelekî baş e. Belê niha em banga te nameya te ji her jinekê re. Em nas bikin. Tu ji bona wan çi dibêjî? Yanî kar bikin, xebat bikin, ziman fêr bibin, jiyana xwe ji bona xwe jiyan bikin. Jiyan ne tenê derdor e, ne tenê mal e, ne tenê ez civakê razî bikim, ne tenê ez wacîbatê civakê pêk bînim. Lê gerek ez beşekî ji bona xwe jî jiyan bikim. Ez timî dibêjim ku însan ji bo xwe jiyan neke ti wate nedaye heyata xwe. Mane nedaye de. Rast e bike ji bo malê, bike ji bo zaroka, bike ji bo zilam jî bes yekemîn ku tê ji bo xwe neke kes ji bo te nake. A di dua jî bi rastî ev tişt kengî tê bigihê de wexta tu her tiştî kar bi tewfîq bike tê de git şoreşek zihnî pê bêne. Yanî git mijarê fikir dana çi qeysî caran ez bêjim hevalê xwe ê derdoran bin ez dibê git kitêbekê bixwîne afaqê zihnî te hewqeysî vedibe. Xasta meselen te carbê însanê xêrî xwe dinere. Yanî ev deh sal bi rastî miletê me gelekî çilo bûne bêhêvî bûne. Meselen dibê ev wede nema xelas dibe, em ji birçî namirin, em ê birevin ji vê dê derîk tune em herin. Ê bes ez dibêjim na yanî gerek karibe tişt tunebûnê jî afirandinê bike. Ge ge hêviya te hebe ema însan bi rastî gi bê hêvî bê îradayê tune bê kare her tiştî bisekinîne. Meselen gelek jinê me banga min ji bo jina çi ye ez dibê sînora nedeyne ji hêviyê xwe re. Dinya bê sînor e. Mesela gelek jê dibêjin em zewicî me zarok anîn hew xelas. Yanî rola me dinyayê de hew me va zaroka mezin bikin. Bes ez dibêjim gerek me re bibe mînak ji zarokê xwe re. Wexta bibîn mesela di mijarê xwendinê de bê, di mijarê alîkariyê de bê, di mijarê ku timî tu ji her jinê re bi rastî tu dibû wek çirakê. Tu rê jê ronî bikî ez dibêjim ewna jî baş e. Feş ber ez dibêjim dinya xwe di sînorekê digirê nede. Û dinya ser kesî nasekine. Ez dibêjim dinya ser kesî nasekine bes gê tu îrada te hebê. Tê kar bi dinya xwe xweş bike, jiyana xwe tê xweş bike jî tê pêş pêş jî bixe. Belê. Gelekî spas em jî serkeftinê ji bo kar û xebatê te dixwazin. Her wiha em vê tiştê xweş ê di hundirê te de em hêvîdar in ku sibe em wilo di zarokê te jî dibibînin. Yanî dayik bi xwe tiştê li cim xwe dide zaroka xwe. Belê bi rastî ez jî ev hêviya me ye. Ez dibê belkî ême em waqeekî de me jiyan kir me nikarîbûn tu guhartinê bikin. Yanî ana bi rastî di bin vê siya şoreşê de em dibînin tu gelek tişt hene tu dixwazî bike bidi rûniştandin nav civakê de lê mixabin meselen ez nikarim ca xwe biguherim ez nikarim bavê xwe biguherim bes ez bê ev tiştê xweşî ku mere bixwaze di pêşerojê de mere bîne tu di zaroka xwe dibiçîne sibê ew nifşê pêşerojê ne yanî 20 sal derbas dibe ew ê vê civakê birêve bin ew ê çitna baştir astengiyê ku wek jin min dîtî ew nabînin. Lawaziyê ku di jiyanê çêbûn wek ew mefahîm û edat û teqalîdiyê kevin mere kali rahlê. Deriya va zarokan. Ji ber roj û rastî ev hêviya me ye ji tiştî hemûkî. Gelekî spas, saeta te xweş be. Sax be, ez jî spasiya te dikim û ez bi xêr hatina we hemûka dikim û ser çavê me hatin. Sax be. Ser çav. Ser çav. Bi vî kenê ser rûyê dayika Yasmîn ku hêvî ji bona her jinekê xwest, em jî hêviyê ji bona we dixwazin, jiyana xwe berdewam bikin, bêguman wê serkeftin ya we be bi xatirê we.